Hûn gudariya Radyoyê Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Teze hûn dikarin bibîn tora înternetê bi wê nav û nîşanê. Malpera Rya Teze noxte com. Îro şemiyê 28 Cotmeyê ye. Gudariya deng û behsên girîng yên vê hefteyê bikin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, Herêma Kurdistanê amade ye bo destpêkirina diyalogê Bexdayê re encamên referînduma serxwebûna Kurdistanê bi dest sekinandin. Çarşemê 25 Cotmê Hikûmeta Herêma Kurdistanê derbarê egera berfirehbûna şer û aloziyên navbera hêzên Pêşmerge û hêzên Iraqê de daxuyaniyek belav kir. Di vê daxuyaniyê de Hikûmeta Herêma Kurdistanê ameje bi metirsiya rûbirûbûna Pêşmerge û hêzên Iraqê dike û pêşniyar dike ku encamên referînduma serxwebûna Kurdistana Iraqê were rawestandin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê herwiha daxwaziya demildest rawestandina hemû cûre hereketên serbazî yên dijî Kurdistanê dike û daxwaz dike ku li ser bingeha destûrê gotûbêj di navbera Herêma Kurdistanê û Hikûmeta Federalî de dest pê bike. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî serdoxîniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo destpêkirina danûstandin û cemidandina encamên referîndumê serxwebûna Kurdistanê helwesta xwe diyar kir û ragihand ew tenê hilweşandina encamên referîndumê qebûl dikin. Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî ku 26 Cotmeyê li Îranê bo di civîna fermî ya hevbeş ya li gel cîgirê Serokomerê Komara Îslamî ya Îranê Îşak Çiangrî de ser înîsiyatîva Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya pêşniyarkirina rawestandina encamên referînduma serxwebûna Kurdistanê daxuyaniyê da Heydar Ebadî ameje bi yekê kir ku ev înîsiyatîva Hikûmeta Herêma Kurdistanê red dikin û got, Ji xênî hilweşandina encamên referîndumê ev bi tiştekî din razî nabin. Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu derbarê înîsiyatîva Hikûmeta Herêma Kurdistanê de got, Biryara Hikûmeta Herêma Kurdistanê girîng e lê têrê nake. Wezîrê Karên Derve yê Tirkiyê Mevlut Çavuşoglu gel cigirê Serekwezîrê Kosovayê Wezîrê Derve yê Kosovayê re civîneke hevbaş ya rojnamevanî li dar xist. Mevlut Çavuşoglu wiha got, Paş ve gava wê tida Bakurê Iraqê gaveke girîng e lê têrê nake. Divê ev referendum bê betalkirin. Çavuşoglu di berdewamiya daxuyaniyê xwe de wiha got, Barzanî fikir dikir ku heger referendumê pêk bîne dê dest li ser masayê gotûbêjan pêz bibe lê diyar e niha lawaztir bûye. Gelê Kurd ji wê yekê zerar dît. Wezareta Derve ya Amerîkayê li ser daxuyaniya ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya bo destpêkirina danûstandinên gel Iraqê û rawestandina şer helwesta xwe eşkere kir. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Heather Nauert çarşemê 25 Cotmeyê 2017 peyameke Twitterê da li ser daxuyaniya Hikûmeta Herêma Kurdistanê piştgiriya welatê xwe bo vê înîsiyatîva Hewlêrê bo destpêkirina gotûbêjan û rawestandina operasyonên serbazî ragihand. Em pêşwazî li beyannamaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin bo agirbest û demildest û rawestandina operasyonên serbazî û destpêkirina diyalogê. Wezareta Derve ya Fransa pêşwazî li pêşniyara Hikûmeta Herêma Kurdistanê kir û daxwaz ji Bexdayê kir ku vê pêşniyarê qebûl bike. Wezareta Derve ya Fransî daxuyaniyekê de diyar kir, ev gava Herêma Kurdistanê erênî ye û pêwîst e Hikûmeta Iraqê çarçoweya destûrê de diyalogê li gel Hewlêrê dest pê bike. Herwiha Wezareta Derve ya Fransa daxwaz kir ku hemû alî xwe ragirin û biriya diyalogê pirsgirêkan çare bikin û ji Bexdayê xwest bilez kiryarên serbazî bi hemberî pêşmergeyên Kurdistanê rawestîne. Wezareta Derve ya Fransa tekezî ser pêdana mafên gelê Kurdistanê di Iraqê de kir. Şêwirmendê Asayîşa Niştîmaniya Amerîkayê Herbert Raymond McMaster ku yek ji berpirsên payebilind Rêveberiya Trump e ragihand, piştî koça dawî ya Celal Talebanî, Îran ev derfet bi kar anî û mifa ji beşbûna Herêma Kurdistanê û Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê wergirt. McMaster da kifşê ku destê Îranê di hemû fitneyên herêmê de heye. Şêwirmendê Asayîşa Niştîmaniya Amerîka li gel kanala Al Hurra her wiha got, Dema ku pirsgirêk dadikevin û fitne di navbera civak û pêkhatayan de çêdibin û ber dijwarbûna wêrankar ve diçin, em destê Supaya Pasdaran ya Îranê dibînin. McMaster her li ser van gotinên xwe ameje bi rola Îranê li welatên weke Îraq, Sûriye, Yemen û Lubnanê û bi giştî Rojhilata Navîn kir. General McMaster di vê bernamaya televîzyonî de tekez li ser vê yekê kir ku karê herî li pêş e Rêveberiya Serokê Amerîkayê Donald Trump rûbirûbûna Îranê û baskên vê herêmê ye. Şêwirmenda Asayîşa Netewî ya Amerîka ameje bi rola Îranê di referînduma serxwebûna Herêma Kurdistanê de jî kir û diyar kir ku Îranê dabeşbûna di nava Hikûmeta Herêma Kurdistanê û di nava Partiya Yekitiya Niştîmaniya Kurdistanê de piştî koça dawî ya Serok Celal Talebanî bi kar anî û tekez kir ji destpêka referîndumê ve Îranê roleke giring di nava hikûmeta herêmê de lîst û ev dabeşbûn ji bo destxistina berjewendiyên xwe bi kar bir. Cîgirê Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdarên Kurdistanê Kosret Resûl rênimayî da fermandarên Pêşmerge û ragihand, Ji bilî Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdarên Kurdistanê fermanê ji ti kesî wernegirin. Cîgirê Yekemîn yê Sekretarê Giştî yê YNKê û Cîgirê Fermandarê Giştî yê Hêzên Çekdarê Kurdistanê Kosret Resûl 24ê Cotmeyê li Silêmaniyê ji fermandarê Pêşmerge yên Eniya Başûrê Kerkûkê re civînek saz kir. Di civînê de fermandarên Pêşmerge Cefer Şêx Mistefa û Westa Resûl jî amade bûn. Li gorî daxuyaniya nivîsgeha Kosret Resûl civînê de Kosret Resûl behsa rewşa siyasî ya Kurdistanê kiriye û êrîşa ser Kerkûk û navçeyên Kurdistanî weke plangeriyeke piralî bi nav kiriye û gotiye, Dewleta Iraqê bi artêşekî mezin û hêzekî zêde yê mîlîsên Heşda anîne ser Kerkûk, Xurmatû û navçeyê din yên Kurdistanî. Li gor daxuyanî Kosret Resûl ji fermandarên Pêşmerge re gotiye, Ji xeynî fermandarên gihîştî yê hêzên çekdarên Kurdistanê, fermanên leşkerî ji tu kes an jî ji berpirsekî hêzekî din wernegirin ku ne di asta wê berpirsyariyê de ne. Kosret Resûl da kifşê ku wergirtina fermanan ji kesên din dê bibe xeletiyeke leşkerî û sebeba şikestina mezintir. Çarşemê 25 Cotmeyê bi armanca nirxandina rewşa niha ya Herêma Kurdistanê, her du polîtbîron pdk û YNK li Hewlêr ya paytext pev re civiyan û derbarê rewşa Herêma Kurdistanê û pêwîstiya yekdengî û yekrêziya aliyên siyasî pev re gotûbêj kirin û ragiyandin ku her du alî ser rewşa Kurdistanê xwedî nêrîn û helwesteke hevbeş in. Piştî civînê daxîneke nivîskî ya kurt heveşandin ku tê de hatiye gotin, rewşa Herêma Kurdistanê û pêwîstiya yekdengî û yekrêziya aliyên siyasî di vê qonaxa hesas de û rûbirûkirina van astengiyên ku rastî Herêma Kurdistanê hatine berfirehî û bi kûr hatin gotûbêjkirin û nirxandin. Li gor daxînî her du aliyan tekezî li ser yekê jî kirin ku hevlên van berdewam e bo derbaskirina qonaxa niha ya ku Kurdistan rastî wê hatiye û dîtina rêyeke çareserî bo hemû arîşeyên bi şêweyeke ku di berjewendiyên gelê Kurdistanê de be. Bo vê armancê jî tekezî li ser yekrêziya gelê Kurdistanê kirin. Parlamentoya Kurdistanê di rûniştandina 24ê Cotmeyê de biryar da hilbijartinên parlamento û yên Serokatiya Herêmê piştî heşt mehê din were kirin. Hat ragihandin ku Tevgera Guran û Komela Îslamî careke din tevlî rûniştina parlamentoyê nebûn. Rojnamevan dan zanîn ku di rûniştandinê de bi 60 dengan biryara paşxistina hilbijartinên parlamento û yên Serokatiya Herêmê hate dayîn. Her wiha parlamentarên Yekgirtûya Îslamî jî tevlî dengdanê nebûn. Serokê Koma Yekgirtûya Îslamî Parlamentoya Kurdistanê Ebûbekir Helednî jî ragihand ku wan pêşniyara paşxistina sê mehan heta şeş mehan kiribû, lewma jî tevlî dengdanê nebûn. Biryar bû rojê yekê Mijdara 2017 hilbijartinên Serokatiya Herêma Kurdistanê û Parlamentoya Kurdistanê bihate kirin. Li gorî biryara nû dê hilbijartin di meha Hezîran 2018 de were kirin. Kurê mezin yê Celal Talebanî Pavel Talebanî dereqa dagirkirina bajarê Kerkûkê ji aliyê hêzên Iraqî Heşda Şeybî ve got, Rêkeftina bi rûmet bû lê rêveberiya Kurd nikarin biryareke rast bidin. Parlamentarê Iraqê li ser lîstaya Tevgera Goran Mesûd Heydar diyar kir ku piştî giştpirsiya 25 Îlonê ya serxwebûna Kurdistanê di navbera Pavel Talebanî û cigirê Fermandayê Giştî yê Heşda Şeybî Hadî Amirî bi serokatiya Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî û bi navbenkariya Fermandayê Hêza Qudsî ya Supayê Pasdarên ya Îranê Qasim Silêmanî rêkeftinekî pêk hatiye. Pavel Talebanî beşdarî bernameyeke televîzyonê ya Heber ya Tirkî bû û got, Hêzên Pêşmerge di salên dawî de bi rola parastina Kerkûkê şergefê nav de bû lê vê carê rûbirûyê hêzeke mezintir hatin. Roja 16 Cotmeya 2017 piştî paş de vekişana beşek ji hêzên Pêşmerge yên ser Yekitiya Niştimaniya ya Kurdistanê, çekdarên Heşda Şeybî û hêzên artêşa Iraqê derbazî nava Kerkûk Xurmatû, Xaneqîn û Celewliyê bû û li Kerkûkê dest danî ser zeviyên petrolê. Derbarê vekişandina hêzên pêşmerge de Talebanî wiha got, Fermandayên me yên qada şêr piştî nêzîkî sed pêşmergeyan canê xwe ji dest da biryar dan ku taktîkî paşva vekişin. Rastiya bûyarê ev e, ji bo em bi hezaran pêşmerge ji dest nedin, pêvçûn derbazî navenda Kerkûkê nebin û hejmareke zêde ya sivîlan nebin qurbanî, fermandayên me biryar dane taktîkî vekişin. Pavel Talebanî anî ziman, kesên wî bi îxanetî tometbar dikin, ev xwe îxanetê dikin û wiha domand, Ez daxwazê dikim derbarê bûyarên Kerkûkê rû dane dê lêpirsîn bê kirin. Her wiha ez dixwazim derbarê rêvebirên emanîne wê qonaxê de jî lêpirsîn bê destpêkirin. Ez dev avêtina Serok Barzanî nakim, ez naxwazim bibim sedema lawazbûna yekitiya Kurdan. Îro ji hemû demen zêdetir pêwîstiya me bi yekitiyê heye. Divê em vê pirsê ji xwe bikin em çawa hatine vê qonaxê. Gotina Pavel Talebanî pêkanîna giştpirsiya serxwebûna Kurdistanê biryareke şaş bû. Pavel Talebanî veşana zindî de ev belgeya navborî nîşan da û va got, Ev rêkeftineke bi rûmet bû. Kesî di. dê wendo nekiriba, Kerkûk dê destê me de bimaya ev trajedî nedihat serê gelê Kurd lê mixabin rêvebirên Kurd nikarin biryareke rast bidin. Civata Niştimaniya Tevgera Goranê Yekşemî 22 Cotmeyê li bajarê Silêmaniyê civiya û derbarê rewşa niha ya Başûrê Kurdistanê û bi taybetî piştî êrîşên çekdarên Heşda Şeybî û hêzên artêşa Iraqê bo ser Kerkûkê û navçeyên din yên Kurdistanê de gotûbêj û nirxandin kir. Piştî civînê berdevkê Tevgera Goranê konferanseke rojnamevanî de behsa naveroka civînê kir û daxuyaniya piştî civînê ji medyayê re eşkere kir. Berdevkê Tevgera Goranê di vê konferansa rojnamevanî de ragihand ku di civînê de biryar hat dan û bi vî awayî ne Serokê Herêma Kurdistanê û cîgirê wî ti rêwîtiya wan nîne û pêwîst e dest ji postên xwe berdin. Yasaya Serokatiya Herêma Kurdistanê were hilweşandin û saziya Serokatiya Herêma Kurdistanê nemîne û sîstema parlamentî were cîkirin. Kabîneya heştam ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest ji kar berde û li cihê wê Hikûmeta Rizgariya Niştimanî dest bi gotûbêjên li gel Hikûmeta Federalî ya Iraqê bike û amadekariyê bo hilbijartineke paqij bike. Berdevkê Tevgera Goranê da kifşê ku evan daxwaz ji Hikûmeta Federalî dikin êrîşê xwe bo Serbajar û bajarokê Kurdistanê rawestîne û komîteyeke lêkolînê ava bike ji bo hînbûna zirarmendên navçeyên Xurmatû, Kerkûk, Xaneqîn, Celawle, Şengal, Şêxan, Zûmar û Mexmûr û navçeyên din. Em her destdirêjiyeke bo ser milk û mal û jiyana hemwelatiyan ku di çend rojên bihurî de hatine kirin şermezar dikin û pêwîst e kesên destdirêjîkar radestî dadgehê werin kirin. Pêwîst e gotûbêjên navbera hikûmeta herêmê û hikûmeta federalî ser bingeha destûrê û parastina statûya Herêma Kurdistanê be. Konsolxaneya Îranê li Hewlêrê anîna xwarê ya ala Îranê ji alî çend xwepêşandaran wek destdirêjî bo ser wê navenda dîplomatîk dide naskirin. Konsolxaneya Îranê ragihand, parastina nûnertiyên dîplomatîk û welatiyan erkê berpirsên hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Roja Înê ya derbasbûyê hejmarek welatiyên Kurdistanê wek nerazîbûna kilimber Rola Îranê di êrîşên Heşda Şeybî de bo ser Başûrê Kurdistanê û koçberbûna welatiyan çûne pêş konsolxanaya Îranê ya Hewlêrê û xwepêşandan kirin. Her wiha xwepêşanderan ji bilî gotina dirûşm û sloganan ala Komara Îslamî ya Îranê jî li ser avaya konsolxanaya wî welatî anîn xwarê. Serokê Jûra Bazirganiya Silêmanî Sîrvan Mehmed ragihand, roja çarşemê 25 Cotmeyê deriyên sînorî yên Îranê yên sînorê parêzgehê Silêmanî hatin vekirin. Sîrvan Mehmed her wiha got, Vekirina sînoran bo hatinçûna welatiyan û tevgera bazirganiyê û tekez kir ku hatinçûna sînoran asayî dibe. Piştî encamdana referenduma serxwebûna Kurdistanê di 25 Îlona bihurî de, Îranê ji bilî daxistina sînorê xwe yê esmanî, tevaya deriyên sînoriyên xwe yên bêjeyî Başûrê Kurdistanê re girtin. Hikûmeta Herêma Kurdistanê ragihand, ji ber qedexeyeka Iraqê daniya ser firokexanayên Kurdistanê, tevaya seferên fermî yên hikûmetê tên sekinandin. Hikûmeta Kurdistanê fermî daxwaz ji hemû wezareta û dezgehên fermî yên Kurdistanê kir, seferên fermî û serdana şandan bidin sekinandin. Li gor îdaxuyaniyê, ev ferman ji ber qedexeyeka Iraqê ji ber referendumê daniye ser firokexanayên Kurdistanê hatiye dayîn. Piştî referenduma 25 Îlona îsal hikûmeta Iraqê qedexe danî ser tewaya firokxanayên Kurdistanê. Ji ber vê jî her kesê ku bixwaze seferê bike yan diçe Bexdayê yan jî diçe Tirkiyê ji wir va jî firokeyê sefer dike. Rêvebirê Asayîşê Xurmatû ragihand, şevitandin û talankirin û teqandina malên hevalatiyên Kurd li Xurmatû ji aliyê mîlîsên Heşda Şeybî ve berdewam dike. 26 Cotmeyê Rêvebirê Asayîşê Xurmatû Egîd Kave Mele Pervez Basnûsî re ragihand, çekdarên Heşda Şeybî bajarokê Xurmatû şewitandina malan û talankirin û teqandinan malên hemwelatiyên Kurd berdewam dike bê ku ti aliyek rê li wan bigire heman karî dikin. Derbarê gotegotên ku Heşda Şeybî ji bajarokê Xurmatû xwe vekişiyane ew ev gotegot red kirin û got, Heşda Şeybî ji Xurmatû venekişiyane û ev çekdaran her diçe bingehên xwe di kolanên taxên cuda yê bajarokê Xurmatû zêde dikin. Em daxwaz dikin demeke zû de bajarok vala bikin ku rewşa Xurmatû ber aramiyê ve here. Çekdarên Heşda Şeybî eniya Mexmûrê ve êrîşî çeperên pêşmergeyan kirin. Li gorî daxuyaniyên pêşmerge êrîş hate têkbirin. Berpirsê Vevça Çara ya Lîwayê Çarda ya Hêzên Pêşmerge Edhem Mizûrî ragihand, 24 Cotmeyê Hêzên Heşda Şeybî bilindayiyên bazergehê yên eniya Mexmûrê êrîş anîne ser çeperên pêşmerge. Pêşmerge bilez bersîv da êrîşê û têk bir. Otomobîleke serbazî yê Hamêr hate teqandin û yek jî kete destê pêşmerge. Kuştî û birîndarên wan hene lê hejmara wan ne zelal e. Pêşmergeyek jî birîndar e. Hat ragihandin ku li Mexmûrê piştî şerekî giran çekdarên Necda Şeybî û hêzên artêşa Iraqê ji navçeyê Mexmûrê şikestin û bi neçarî ji Mexmûrê vekişiyan. Ji aliyê din ve hêzên Pêşmerge hema vê rojê danê sibê li navçeyê Mehmûdî êrîşa Heşda Şeybî têk şikandin. Fermandarê Leşkerî Taybet yê Gulan Mensûr Barzanî ragihand ku di encama berevaniya Pêşmergeyan de du hamêr û bacarekî Heşda Şeybî hatin têkbirin. Çekdarên Heşda Şeybî û hêzên Iraqî roja Pênçşemê bi şeşê Cotmeyê li Zûmer û Rebiyayê ji sê aliyan ve çekên giran êrîşî hêzên Pêşmerge kirin, lê Pêşmerge bi tundî bersîva wan êrîşan dan û ev êrîş hatin şikênandin. Li gorî agahiyên berdest derdora 150 çekdarên Heşda Şeybî û leşkerên artêşa Iraqê hatine kuştin û birîndarkirin. Her wiha li gorî zanyariyan di nav kuştiyan de Heşda Şeybî û hêzên Iraqî fermandeyên pilebilind jî hene. Her wiha li gorî agahiyên şerê yê Zûmarê de berpirsek Partiya Demokrata Kurdistanê şehîd bûye. Êvariya Duşemê 23 Cotmeyê Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson çarçoweya seredana xwe ya bo Rojhilata Navîn de gihîşte Bexdayê û li gel Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî civiya. Li gor zanyariyan yek ji mijarên sereke yên civînên Wezîrê Derve yê Amerîkayê li gel Heydar Ebadî û berpirsên din yên Iraqê rewşa Herêma Kurdistanê piştî referenduma serxwebûnê bû. Tillerson Her wiha dê derbarê rola Îranê û Iraqê, avedankirina Iraqê piştî kontrolkirina navçeyên û şikestdana DAIŞ'ê de li gel rayederên payebilind yê Iraqê diaxivî. Civîna Tillerson û Ebadî li Bexdayê demekê de ye ku Yekşemî 22 Cotmeyê her du alî li Riyaz ya paytexta Erebistana Siûdî pev re hevdîtin pêk anîbûn. Rex Tillerson piştî civîna li gel Ebadî ya Riyaz ya paytexta Siûdî daxinîkê de ragihand, Tekez mîlîsên Îranî li Iraqê hene. Niha jî ku şerê dijî DAIŞ'ê wa ber temambûnê ve diçe divê ev mîlîs vegerin welatê xwe. Ev daxuyaniya Tillerson rastî bertekan ji aliyê Ofîsa Serekwezîrê Iraqê Werva Heşda Şeybî hat. Ofîsa Heydar Ebadî di vê navberê de ragihand, Daxuyaniyên Rex Tillerson derbarê Heşda Şeybî de ecêb in. Ti aliyek nikare û mafê wî nîne ku destwerdanê di karûbarên navxweyî ya Iraqê de bike û biryar bide ku Iraqî divê çi bikin. Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson ragihand ku piştî dawîbûna civîna wî li gel Heydar Ebadî, pêwendiyeke telefonî derbarê pirsgirêka navbera Hewlêr û Bexdayê de gel Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî encam daye. Kongreyeke rojnamevanî de Wezîrê Derve yê Amerîka Rex Tillerson ragihand ku hikûmeta welatê wî amade ye alîkariya Hewlêr û Bexdayê bike ku bi riyên aşîtiyane bigihîne çareseriyeke erênî. Her wiha Wezîrê Derve yê Amerîkayê Rex Tillerson eşkere kir ku wî daxwaz Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî kiriye ku pêşniyara Hewlêrê qebûl bike. Wezareta Koç û Koçberan ya Iraqê ragihand ku di van çend rojan de bi dehhezaran kes ji Kerkûk û navçeya Xurbatê koçber bûne. Evî bang li hêzên ewlekariyê kir ku demildest rewşa navçeyên nakok aram bikin û pêşiya rewa xelkê bigirin. Li gorî ragihandina parêzgerê Hewlêrê di nava du rojan de 14,000 malbet ji Kerkûkê koçberî Hewlêrê bûne. Lîjneya Ewlekarî ya Silêmanî jî eşkere kir ku hejmareke zêde yê Kerkûkiyan berê xwe dane Silêmaniyê. Hemwelatiyên ji Kerkûk û navçeyên nakok reviyane dibêjin, çekdarên Heşda Şeybî bi ser malên wan de girtine gef li wan xwarine. Encûmana Asayîşa Navdewletî ya Netewên Yekbûyî dilgiraniya xwe li hember şer û pêvçûnên navbera hêzên Iraqê û hêzên Pêşmerge nîşan da. Serokê Encûmana Asayîşa Navdewletî ya Netewên Yekbûyî û Baylozê Fransa Netewên Yekbûyî François Delattre di civîna ya encûmenê de di xênîkê derbarê rewşa Iraqê de xwend û tê de ragihand ku Encûmana Asayîşa Navdewletî li hember pêvçûnên navbera hêzên Iraqê û hêzên Pêşmerge de dilgiran e. Daxuyaniyê de tê gotin em daxwazê ji her du aliyan dikin ku demeke herî nêzîk de dest bi gotûbêjan li ser bingeha destûrê bikin. Piştî banga Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî ya piştevaniya Herêma Kurdistanê, rewenda Kurdî li Ewropayê roja yekem de xwepêşandan û mîtîng li bajar û paytextên welatên cîhanê dikin. Li paytexta Belcîkayê bajarê Brukselê êrîşên Heşda Şeybî yên bi ser Kurdistanê hatin şermezarkirin. Kurdistaniyên li Brukselê çûn pêşiya Yekitiya Ewropayê û daxwaznameyek dan berpirsê dosyeyên Iraqê û tê de xwestin ku sînor dayînin pêşiya dagirkariya Heşda Şeybî û derxistina Kurdan û şewitandin û talankirina malên wan. Ji bo şikênandina bêdengiya civaka navdewletî Kurdistaniyên li derveyê welêt hember baylozxanayên xwepêşandanan pêk tînin û daxwaz dikin ku sînor dayînin ber êrîşên Heşda Şeybî û hêzên Iraqê yên bi ser Kurdistanê de. Komek çalakvanên Kurd û rewşenbîrên Rûs yên dostên Kurdan ji bo agahdarkirina Rêveberiya Rûsyayê ji êrîşên çekdarên Heşda Şeybî û artêşa Iraqê yên ser Başûrê Kurdistanê serdana Wezareta Derve ya Rûsyayê kirin. Dostên Kurdan dibêjin, Civata Rûs jî ji ber şerê li Başûrê Kurdistanê dilgiran e û lema jî dibê em bi riya dîplomasiya gel karîgerî li ser Rêveberiya Rûsyayê bikin da ku bêdeng nemînin. Hevdîtina şanda Kurd û dostên Kurdan gel berpirsên Departamenta Rojhilata Navîn û Wezareta Derve nêzîkî du saetan dom kir. Endamê Rêveberiya Kongreyê Komeleyên Kurd Yûre Nabîyev got, Derbarê rewşa îro ya li Kurdistanê de me nêrînên xwe ji wan re şirove kir. Me hinek pêşniyar û daxwazên xwe jî pêşkêşî Wezareta Derve kir. Me xwest di vê rewşa hestiyar de Rûsya rola xwe bi çalaktir bilîze ji bo sekinandina wî şerî tev bigere. Wan jî soz dan ku di vî warî de çi ji destê wan were bikin. Endamê Nûnertiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Mosko Danar Ebûbekir ku di nav şandê de cî girtiye, helwesta Rûsyê berînî dinirxîne. Diyaspora ya Kurdên Rûsyê biryar daye ku xwepêşandanên girseyî jî tê de çalakiyên xwe yên protesto li hember êrîşên ser destkeftên Başûrê Kurdistanê bidomînin. Kurdên Êzdî li dijî êrîş û hovîtiyên çekdarên Heşda Şeybê li hember gelê Kurdistanê xwepêşandanan kirin. Hefteya borî Kurdên Êzdî yên kampa Xankê yê Dihokê dijî êrîş û zilma çekdarên Heşda Şeybî li hember Kurdistanê taybet dijî Kurdên Êzdî xwepêşandan kirin. Xwepêşanderan pildana Alaya Kurdistanê, hêrs û nerazîbûna xwe dijî çekdarên Heşda Şeybî nîşan dan û daxwaz kirin demildest ji Kurdistanê derkevin. Hefteya borî Serekwezîrê Iraqê Heydar Ebadî bi seredaneke gihîşt Enqerê û li gel Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan û Serekwezîr Binalî Yildirim civiya. Piştî hevdîtinê Erdogan û Ebadî civîneke hevpar ya çapemeniyê saz kirin. Serokkomerê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku ew piştgiriyê didin yekperçebûna xaka Iraqê. Erdogan ameje vê yekê kir ku ew dixwazin dijî pkk gel Iraqê têkoşîneke hevpar bikin û Ebadî jî diyar kir ku ew amade ne hember hemû şêweyên terorê hemanhengiyê bikin. Heydar Ebadî biryara giştpirsiya serxwebûna Başûrê Kurdistanê jî nirxand û biryara giştpirsiyê weke biryareke yekalî bi nav kir. Ewî got hinekan xwestin referîndûmê xaka me perçe bikin û sînorên me ji nû ve diyar bikin. Deng û behsên ciyanê. Amerîkayê vîze neda delegasyona Wezareta Dadwerî ya Tirkiyê ku dixwest ji bo danûstandinan seredana Washingtonê bike. Amerîka diyar kir vegera rawestandina vîzeyan bo hemwelatiyên Tirkiyê vîze nedaye delegasyonê. Di medyayê Tirkî de ev babet bû yek ji mijarên sereke yên rojevê. Senatorê Amerîkî yê Komerîxwaz John McCain ragihand, Heger bêm neçarîkirin di navbera grûpên mîlîsên nêzîkî Îranê û Kurdan de yekî hilbijêrim, bêguman ez ê piştevaniya Kurdan bikim. John McCain di gotarekê de ku di rojnameya New York Timesê ya Amerîkî de hatiye belavkirin dibêje, Kêşe ev e ku Amerîka ti stratejîya ji bo Rojhilata Navîn gihîştî û bi Iraqê bi taybetî nedaniye û ev yek ji encama wê siyaseta şaş e ku îdara Obama dimeşand û niha Trump jî wê siyasetê berdewam dike. Her wiha McCain nivîsiye, Tiştekî zelal û eşkere ye ku Îran lîstikvana sereke ya Iraq e û ev grûp û mîlîsên nêzîk Îranê dest li ser hemû waran danîne. Eger Amerîka tevgerê neke, wê rojekî ji xev rabe û bibîne ku ji navçeyê herî stratejî li cîhanê hatiye dûrxistin. Lewma pêwîst e Amerîka piştî Kurdan bernede ku dostên herdemî yên Amerîka ne. Amerîkayê cezayeke din dijî bernameya mûşekî ya Îranê pesend kir û dorpêçên li ser wî welatî tundtir kir. Kongreyê Amerîkayê hefteya borî piraniya dengên endamên xwe dorpêçeke nû li dijî bernameya mûşekên balîstîk yên Îranê pejirand. Projeya yasayî ya bi navê Yasaya Mûşekên Balîstîkên Îranê û cîbicîkirina dorpêçên navdewletî ji aliyê Serokê Kongresmenên Komerîxwaz ve hatibû pêşniyarkirin û bi 423 dengê belê li hember du dengê nexêr hat pesendkirin. Her du kongresmen Ed Royce û Eliot Engel ev projeyê yasayî amade kiribûn. Di vê projeyê yasayî de daxwaz ji rêveberiya Donald Trump yê Serokê Amerîka tê kirin ku wan kampanî û kesan ceza bike ku li derve û navxweyî Îranê de sponsoriya sereke ya mûşekên balîstîk yên Îranê ne. Ev yek demekê de ye ku roja çarşemê 25 Cotmeyê Kongreyê Amerîka cezayên nû li dijî Hizbullah ya Lubnanê ku ji aliyê Îranê we tê pêşgirîkirin qebûl kir. Serokê Herêma Katalonyayê Parlamentoya Katalonyayê hilweşand. Ji ber referînduma serxwebûna Herêma Katalonyê navbera hikûmeta navendî ya Îspanyê û Katalonyê de alozî çêbibû. Serokê Katalonyê Parlamentoya Katalonyê hilweşand û biryara hilbijartina berwext da. Wisa tê texmînkirin ku di bîstê Kanûnê de hilbijartina herêmî were pêkanîn. Serokê Katalonyê Charles Puigdemont hişyarî da krîza siyasî dê kûrtir be ger hikûmeta Îspanî otonomiya Katalonî hilweşîne. Serokê Katalonyayê pêşemê nameyekê ji Senato re şand û got ku hezir hilweşandina otonomî ne rewa ye û rê li ber encamên neyênî yên rasterast ji gelê Katalonyayê re vedike. Puigdemont hikûmeta Îspanî hişyar kir, biryareke wisa rewşa aloz dê hîn xirabtir bike. Di herêma Katalonyê yekê Cotmeyê de referînduma serxwebûnê hatibû encam dan, 92% dengdêran ji bo serxwebûnê gotibûn belê. Hikûmeta Îspanyê jî referîndum li dijî destûrê qebûl kiribû û ji bo biryareke zelal ji serokê Katalonyê re heta 19 Cotmeyê wext dabû. Ji serokê Katalonyê re heta 19 Cotmeyê wext dabû. Guhdarên hêja eva bû veşana deng û behsnetiyekî şer çar perçeyên Kurdistanê, Kurdên diyasporayê herwiha nûçeyê navnetewî. Bi careke din dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hebin. Amedekar û rêvebira ya deng û behsê nû ya Radyoyê Reteze Bêlas Turkî ye. Hetanî veşana nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.